Silav roj baş evanno hevdarım tev başın selametin. Jiber meseleyi meni kari bürokratik prani van roja li dervame. Mixabin usa bi istikrar nikarim başanekî wara çêbikim. Lê îro çenûçeyên ku me amade kirine di derbarê Rojava Başûrê Kurdistanê de bi taybetî çûyîna şandeya Wezareta Karê Derve ya Rojavayê Kurdistanê ya Başûr de çenûçe hene me amade kirine dixwazim ji wara pêşkêş bikim. Çima dibêjim Wezareta Karê Derve ya Rojavayê Kurdistanê meriv çiqa tiştekî bilêv bike ew xwasa pêkite veya tiştekî hewesiyeke di dilê me de ye em dixwazin li Başûrê Kurdistanê çawa ku wezaret heye, çawa ku serok wezîrtî heye, çawa ku serokê Herêma Başûrê Kurdistanê heye em dixwazin aynı tiştî li Rojavayê jî çêbibe. Wezareta Karê Derve ya Rojavayê Kurdistanê çêbibe baş dibe. Em van tiştan dixwazin. Niha Mazlûm Abdî rojê gotibû. Yani li derveyê şer eger karobarên siyasî dest pê bikin bi giranî ez ê wexta xwe bidim meseleyê navxweyî ez ê aştiya navxweyî ya nava Kurdan têda bixebitim hewl bidim îja niha çûyîna wî ya Başûrê Kurdistanê hem ji bo vê yekê ye û hem jî bi Wezîrê Karê Derveyê Fransayê re hevdîtin çêkir tiştekî xweş e. Şandeya Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê hevdîtinên xwe vê gavê jî didomîne îro jî didomîne bi Rêzdar Mesûd Barzanî re civiya. Heyet bi pêşengiya Mazlûm Abdî ye ve İlham Ahmed jî têde heye. Kamil nerin wekî din kî ye? Fermandarê giştî yê Qesedê Mazlûm Abdî, hevseroka Daîreya Tekîliyên Derve ya Rêveberiya Xweser İlham Ahmed, fermandara YPG heye Rohalat Efrîn. Ev wekî heyetekî sê kes aniha li cem Rêzdar Mesûd Barzanî ne pêra civiyan e. Civîn li ku derê çêbû? Li bajarokê Pîrmamê. Girêdayê Hewlêrê ye. Çi hate axaftin? Çi hate axaftin? Behsa rewşa Rojavayê Kurdistanê kirin elbet. Ya tiştê ku hûn zanin hatiye axaftin ma çi bibe? Yani bi Şamê re em ê heta ku derê biçin? Va dans û dîlana me ya bi Şamê re çawa bibe? Plana û projeyê qirêj ê Şamê hene ne tune ne? Dewleta Tirkiye çi ji me dixwaze? Çi eyar kirine? Di xebatên tunekirina Kurdan de heta ku derê sînorê wan heye dikarin bimeşin? Tiştî wisa axivîne ma çi heye wekî din? Niha Nêçîrvan Barzanî jî civiya bi Mazlûm Abdî re. Nêçîrvan Barzanî fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî bi tevî şandeya pê re qebûl kirin. Ew jî li Hewlêrê bû. Di civînê de ev bûyerên dawî ên ku pêk hatine meseleyên siyasî, eskerî lê Rojavayê Kurdistanê, pirsgirêka doza Kurdan, yeketiya netewî, peymana di navbera Qesedê hikûmeta Sûriyê de ev hatin guftûgû kirin. Rohalat Efrîn û İlham Ahmed jî pêra bûn rast e. Yani ya jî Mazlûm Abdî buhan rabû. Mazlûm Abdî bi her du jinê li heng rabû. Çûn ev dîtin pêkanî ne. Niha Nêçîrvan Barzanî carekî din piştgiriya Herêma Kurdistanê ya ji bo çareseriya aştiyaniya pirsgirêkan nîşanda. Rêzdar Nêçîrvan Barzanî balkişan ser giringiya berdewamiya diyalogê di navbera Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê parastina mafên hemû pêkhatiyan, parastina mafê milletê Kurd di çarçoveya Sûriyeyekê yekgirtî de wisa li hevkirine yani Sûriyeyekê yekgirtî. Tirî Kurd jî vê yekê ji xwe re bilêv dikin. Niha rola Herêma Kurdistanê wê çawa be? Şerê li hember Daişê bixwasî ku em zanin didome. Niha Wezîrê Karê Derveyê Fransayê li Herêmê ye ya tiştê balkêş hene. Mesela rol û mîsyona Qesedê ya di şerê li hember Daişê de xilas nebiye. Wê deme ew tom barak derê wa dike. Mazlûm Abdî ji bo rola berdewamiya Nêçîrvan Barzanî û Herêma Kurdistanê ya di piştgiriya mafê rewayê milletê Kurd de hebat û hewlên ji bo aramkirina alozî û pirsgirêkan spasiya wî û spasiya Herêma Başûrê Kurdistanê kir Mazlûm Abdî. Metirsiyên terorê hene dibêje li bû tevgerên Daişê yên li Herêmê hene zêde bûne dibe merov hinekî tedbîr bigire. Her du alî hemfikir bûn. Yani Rêzdar Nêçîrvan Barzanî û Rêzdar Mazlûm Abdî, İlham Ahmed, Rohalat Efrîn hemî jî hemfikir bûn.
ku hevahengi alyan pişkiriya koalisyona navdewletî faktorekî sereke ya parastina ewlehiya herême ye. Yani dibe çi dibe bila bibe em tekiliyên xwe bidomînin bi her du alyan re. Mühim e yani. Ha fotoğraf jî hene ez min anî danî ser manşetê ev jî wextê ez ser ekranê tê bim dîmenê cemî de yani cemî de ez ji Tirkî girtiye disekine. Hevan o reaksiyonu pir baş in. Ez mesajên pir xweş digirim mala we ava. Ez hema van meselê van nûçî hananek zû bixwînim. Wezîrê Karê Derveyê Fransayê Jean-Noël Barrot piştî hevdîtinên xwe yên li Şamê û Bexdayê gihîşt Hewlêrê destpêkê bi Nêçîrvan Barzanî re paşê jî bi Mazlûm Abdî re rûnişt. Jean-Noël Barrot li Hewlêrê pêşî bi Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re civiya her du aliyan piştî civînê konferansekê rojnamegeriyê pêkanîn. Yani civînekê çapemeniyê ya hevbeş. Li konferansê de rewla Serokkomarê Fransê Emmanuel Macron ya ji bo pêkanîna agirbestê. Meseleya parastina mafê Kurdan mühim in. Yani desteka xwe car da nîşanda. Jean-Noël Barrot jî ji bo hewlên navbenkariyê yên di navbera Şam û Qesedê de spasiya Nêçîrvan Barzanî kir. Diyar kir ku Herêma Kurdistanê ji bo Fransayê gelekî giring e. Wekî din çi dibêje? Jean-Noël Barrot Wezîrê Karê Derveyê Fransayê piştî wê civînê bi fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî re jî ceviya. Divê hevdîtina giring de İlham Ehmed jî hebû. Rolat Afrîn jî hebû li ser navê YPJ. Li ser hesabê xwe medya civakî jî belav kir. Hem Barrot nûçê belav kir. Yani naveroka hevdîtinê xwe behsa wê kir. Hem jî Mazlûm Abdî li ser Twitterê behs kir. Ser hesabê xwe X'ê. Detayên bi cîhanîna peymana 29 çile guftûgû kirine. Yani peymana meşhûr yo. Peymana herî dawî em bêjin. Peymana herî dawî. İdî çi qas serkeftiye, çi qas ne serkeftiye, hiç qas jê razî ye. Yani Kurd zêde ne jê razî ne. Suriye jî ne razî ye, Türkiye jî ne razî ye. Yani li gorî dewleta Tirkiye pêk nehat, li gorî dilê dewleta Tirkiye. Tabii yani Kurd çima razî bin? Yani Kurd tiştê mezintir dixwazin. Tiştê mezintir layıqê xwe dibînin. Çima razî bin? Veya destpêk e. Ev peyman destpêk e yani. Birayên siyasî merû pir tiştên din dikare bi dest bixe. Tabii girêdayî we ye. O qasa kamyon hatin Kobanî vegeriyan mesela nebû. Meletê me Bakurê Kurdistanê diviya bû deriyê Kobanî hilweşîne. Ez hê jî ser wê xeta xwe. Erî wallahî. Mesele ne ye îşê ken û heneka ye. Mesela û ana li Amedê û wezîrê wan ê ew ê heye. Wezîrê AKP. Na, wekîlê AKP. Ensarîoğlu. Dibe we bibire Afatê. Ve nizam Kudrê danî. Yani rêya dewletê nîşanê me. Yani ew dewletek li Rojava Komkujî pêkaniya rêya wê dewletê nîşanê me de dibe bidin alîkarî bidin dewletê. Ensarîoğlu baş nake yani. Baş nalîze. Yani têb karanînca alî AKP ve. Ensarîoğlu baş nake. Yani insanekî me ye li Amedê yani niyeta wî çi qas baş e xirab e û problema min ne ez nikarim niyeta xelkê bipîvim. Lê Ensarîoğlu rêya dewletê nikare nîşanê Kurdan bide. Yani merov ji bo alîkarî bigîne Kobanî di ser Şamê re naçe. Baş e? Yani vê derê niyeta min tune ye ez kesî piçûk bixim, kesî heqaret bikim. Siyaseta her kesî cuda ye. Herkes li gorî xwe bila bimeşe. Di nava AKP de cihî digre, cihî girtiye ji xwe. Ama siyaseta dewletê jî li ser me nikare ferz bike. Rêzdar no. Yani herkes dibe sînorê xwe biparêze. Mazlûm Abdî tiştekî giring dibêje. Dibe detayên bi cîhanîna peymana 29 çile berdewamiya têkoşîna li dijî Daişê rêyên parastina girtîgehên û malbat û çekdarên Daişê tê de ne. Dibe parastina wan hê jî
yani rên parastinê meru çawa wana biparêze ji bo Daişî nereve divê me wana qise kiriye ya rola Qesedê hê jî heye di şerê li hember Daişî re mesela parastina taybetmendiyên heremên Kurdî parastina mafên Kurdan yên li Sûriyê hatin nirxandin ev heremên Kurdî ku dibêje Rojavayê Kurdistanê berê Bakur Rojhilatê Sûriyê digotin ana ew gotin bi temamî ji holê rabiye çû dî ana heremên Kurdî ne heremên Kurdî jî Rojavayê Kurdistanê yani em wisa bêjin yani ez bi xwe wisa dibêjim her du aliyan li ser tevlîkirina hêzên leşkerî ewlehiyê bi hemû detayên ve di nava yekîneyên parastina jinê YPJ jî di nav da yani YPJ jî Qesedê jî hêzên Qesedê çawa tevlî artêşa Sûriyê bibin basa van detayên hatiye kirin ama heta ku hêzên Şamê tune bi mirov çawa bi Fransîya van tiştana qise dike ez ne wî fehmê yani tevlîkirina Qesedê û YPG û YPJ ya nava artêşa Sûriyê kirine tabii wekî komî dibêjim ha Wezîrê Fransî teqezî li ser giringiya bi ciyanîna tam ya peymanê kir piştgiriya welatê xwe ji bo vê qonaxê nîşan da dibêje Fransa piştgiriya vê qonaxa nû dike ji bo bi cîhanîna tam ya peymanê hê ew ê bixebite ew ê destek bide we çavdareyek Jean Noel Barrot bi Barzanî re jî bicive civiya ye bar nameyekî dîrokî heye Mele Mustafa Barzanî ji bo Charles de Gaulle nivîsandiye ew ê behsa wê namê bikin tabii di namê de çi heye çi hatiye gotin heqeten hayam jêtine yani naveroka namê hayam jêtine hebiya min çend gotina bikira lê ez tirsim tiştên şaş bêjim niha hevanda ez dixwazim şervana nîşanî we bidim niha şervanên me hevanda di vê dunyayê de hûn zanin mesela hûn dikarin serbilind bin di vê dunyayê de mirovên herî fedekar mirovên herî canbexşane di nava Kurdan de ne ew jî di nava tevgera azadiyê de ne yani di nava PKK de ne em wisa bêjin nezanin pere çi ye nezanin pol çi ye nezanin lüks çi ye nezanin kincekî marka çi ye îşê wan bi van kara tune ye erebe male mülke tiştekî nas nakin derdê wan ne ye we temamen xwedane ji bo doza Kurd û Kurdistan hemî gêncin pêşiya wan jiyanekê heye xwe ji her nîmetên jiyanê jî bê pardehîlin veya fedekarî ye tişt çima ez vê behs dikim merov wefadar be ya merov hindik bifikire yani hebata mirovan tiştê ku ji devê mirovan derdikeve tiştê ku mirov dinivîsîne li ser medya civakî çawa dikare moralê van însana bişkîne ya moralê van ji bo binêre ji bo moralê van şervana neşkê ez wara aqifî me je li çeperên Kobanî li çeperên Hesekê îmkanê min çîye bû ez biaqifim bi wan re hem li ser Messengerê hevalê me şervan ez vê derê eşkere kim li here tişnabe hevalê me şervan li ser Instagramê xwe gihandin min li min temaşe dikin hemiya ra silav û rêz bi wan re aqifîm hestê wan min girtin ya merov hinek wefadar be mesela ji bo ev şervanê me neşkên ya merov pir tiştê xwe dikare ji tiştê xwe tavîzan bide ji bo xatirê van genca eyb e wallahi billahi merov heqaret nake yani nexweşe nexweşe yani ser medya civakî ana dibînin medya civakî tam biye ciyê ser sergo yani kî radibe tişta dinivîsîne kî radibe ya nabêje ev tiştê ku ez dinivîsînim
و مورال خلکی خراب بکه و مورال گنجا خراب بکه وانا گنجن وانا انسان نونه انسان تزنه مثلا اف گنجه ما جه صحه شر درکه مثلا هم بیشن کتب بن تاثیر نویسا ته و کتب بن وان گوتنه ته گالگال ته وان نظام چیکه ته فکر ته پوچ کتب بن تاثیر وا و سلاحی خو هیشتن جه چپر شر دور کتن چون مثلا تو چی قزنشتی که از آنم دولت ترکی قزنشتی که اما ملت کرد قزنش ناکه ملت کرد قزنش ناکه مروف هنک وفادار به مروف هنکی جی انسان خواه جی گنجی خواه حس که خوشه اپراسیون لشکری طول مثلا ev insanı hundu binin ev gencin me evladın me جوارد بیشم انسان هری فدکاری جهانی نه نه درکی دنی جهانی تونه و بلکی زمان خود ال بو ویتنامی اف شهروان آزادی نم جوانات بیشم الختم بر خدا نه دبیجن اولی دیجی ایرشین لسر ملت کرد به هر شرط و مرجی دل برخوابدن چد به بلا به فتنه فسادی دکو دولا کمپلو لشامی تی پلان کرن لعقمر تی پلان کرن لامریکا تی پلان کرن چد به بلا به اما ارکا ما اوه امنوها چپران لبرخوابدن ملت خواه خاکا خواه بپاریزن دبیجن yani آنها herkes dizane ku devleta Türkiye dinava pinan andıya. Çeteyin xo amade ki evi disa eriş eser rojava bikin yani. Şervan nizan zanen. Ma em nizanin li rojavay Kurdistanê pêdiviya me bi statûyekê heye, pêdiviya me bi serxwebûnê heye. Li Bakurê Kurdistanê em serxwebûnê dixwazin, pêdiviya me pê heye. Herkes zane. Herkes zane. Tamam. Ama em li gor şert û şûrtê xwe mecbûrin wekî millet li gorî şert û şûrtê xwe tev bigerin. Yani armanca me ya nihayî serxwebûne rast e. Lê aniha divan şertan da ev ji destê me tê. Mesela dibêjim em amade ne li dijî her cure êrişên li hember milletê xwe bisêkinin em soz didin malbatê xwe. Kîjan malbat? Malbatên hevalê wan heye şehîd. Hevalê xwe şehîd ji bîr nekirine. Malbatên şehîdên me dibe em soz didin wan. Em ê hesabê şehîdê xwe bipirsin. Heta ku yek dilopekî jî di xwîn di laşê me de bibîne em ê li ber xwe bidin. Em ê tavîza nedin. چی ایریش ور سر گله ما هم حاضرن هم سوزا خال بره نو دکن و دایی که شهیدان را و بخوش کو برای شهیدان را هم دبیجن همه طول شهیدان هلینن حیان نقطه خوین د جان ما ده هبه هم به آخر دست کسی دا برنادن همه به آخر بپاریزن هم دبیجن برخودان جیانه برخودان جیانه برخودان جیانه تیم اپراسیون لشکری طور سوزا خواب گل خواب و همو دایی که شهید دارانو دکن افش هوال المين شهيد كتنا حيام طول وان رانكن تجاري ام دفر دوزه برنادن بيجي سرو كابو بيجي سرو كابو بيجي سرو ابو بيجي سرو ابو Naha gavadin mijwara basa nameyekî kiriye. Nameya Mele Mustafa Barzanî ji bo Charles de Gaulle. Ez werbêjim. Ana. Naha ez hema wê namê naveraka wî çi ye? Min jî nexwendiye. Ez ana ji were dixwînim. Min peyda kir hevan na. Yani ez ê bi were bixwînim ha. Heqeten ez ê bi were bixwînim. Ez nizam çi têde heye.
Name eve ejin hal dereki runştu mu? Et xazım ban tışana jvara bejim. Nuke dohokit bejin nuke naha ebanna. Wezîrê Karê Derve yê Fransayê Jean-Noël Barrot di çarçoveya serdana xwe ya ji bo Herêma Kurdistanê de li Pîrmamê bi Serok Mesûd Barzanî re rûnişt. Jean-Noël Barrot di wê hevdîtinê de nameyekê dîrokî ya Mele Mustefa Barzanî radestê Mesûd Barzanî kir. Ev name di dema şoraşa mezin ya Îlonê de ji aliyê Mustefa Barzanî ve ji serokê wê demê yê Fransayê General Charles de Gaulle ve jê re hatibû şandin. Ew nameya ku dîroka wê di sala 1968 de ye di arşîva Wezîreta Karê Derve ya Fransayê de dihate parastin. Wow. Jean-Noël Barrot bi anîna vê namê balkişand ser pêwendiyên dîrokî û dostaniya Kûriya di navbera Kurdistan û Fransayê de. Serok Barzanî spasiya Barrot kir û ew name wekî belgeyekî pir biha pênasê kir. Niha naveroka namê heye heva me merex neke ji hema ji were dixwînim ka hakikaten Mele Mustefa Barzanî çi gotiye ji Charles de Gaulle re. Charles de Gaulle uzanin general yani ê ku Fransa azad kir ew e ha. Niha tekoşerî herî mezin yê serhildanê yê li Ewropayê pênasê kiriye. Mesela Mele Mustefa Barzanî ji Charles de Gaulle re dibêje Charles de Gaulle tekoşerî herî mezin yê serhildanê yê li Ewropayê. Di namê de behsa tekoşîna Kurdan ya li ser çiyên Kurdistanê dike. Daxwaza piştgiriyekê Fransayê dike. Yek ji xalên herî giring yê namê ew e Mele Mustefa Barzanî şiyariyê dide Fransayê da ku çekan nede Iraqê. Dibe bey çareserkirina bingehîn ya pirsgirêka Kurdan her çekekê ku ji Iraqê re were şandin wê bibe sedema wêrankirina Kurdistanê bibe sebebê komkujiya jin û zarokan. Wisa bû jî. Wisa bû jî. Name bi vî şeklî ye general rê bide kalekî wekê min ku vê daxwaza giring ji were biçînim. Kalekî ku ji destpêka cîwaniya xwe ve ji bo azadî û parastina rûmeta gelê xwe tê dikoşe. Hûn mezintirîn tekoşerê serhildanê yê li Ewropayê ne. Hûn in ku we welatê xwe ber bi serfiraziyê vebir, ber bi serkeftinê vebir. Hûn nikarin li hember hestên gelê Kurd ê çiyayî bêdeng bimînin. û mavê 6 salên temam biye li Bakurê Iraqê di tekoşîneke bê rawestan de ye. Ji wê jî zêdetir hûn serokê Fransayê ne. Hûn serokê wê neteweya bilind û mezin in ku prensîbên azadiyên siyasî û bingehê mafê çarenûsa gelan pêşkêşî cîhanê kir. Her wiha hûn General de Gaulle rizgarî xwazê hemû welatên biyanî yên Fransî aqê bin. Dijminê sondxwarê yê her cûre çewsandinê û dostê rastîn ê her kesekî azadîxwaz in. General hûn di dijberiya şerê Vîetnamê de bi biryar bûn. Ez guman nakim ku li cem we meseleya gelê Kurd jî ji ya Vîetnamiyan kêmtir be. Em di vî şerê û di tekoşîna parastina neteweya xwe de bi temamî bi tenê ne. Rêxistina netewên yekbûyî em paşguh kirine. Çendîn zilhêz jî di alîkirkirina Iraqê de bi çekên herî nûjen ên wêranker pêşbaziyê bi hev re dikin. Yani di alîkarînadayîna Iraqê de ev welat
ketine pêşbaziyê ji bo alîkarî bidin Iraqê yani. Loma aliyê dawî ê ku em hêviyê jê dikin tenê Charles de Gaulle generalê Fransî. Îro ku Iraqî daxwaza çekan ji Fransayê dikin, em di wê baweriyê de ne ku bê çareserkirina bingehîn ya pirsgirêka Kurdan her şandina çekan ji bo Iraqê wê tenê bibe sedema karesatê, bibe sedemê wêrankirina welatê me û komkujiya jin û zarokên me. Qur'ana pîroz dibêje ji bo her mirovekî li asîmanan bihiştekî piçûk heye ku di dema nimêjê de dikare rûyê xwe bide aliyê wê. Hûn û Fransa bihişta esmanî ya me ne. Mele Mustafa Barzanî, Iraq, Kurdistan, 8 Sibatê sal 1968. Xweş bû ne? Wê demê jî Kurd bi tenê hatine hiştin. Daîma. Em bi du gotina basa Charles de Gaulle bikin hevandan. Niha ev generalê Ewropayê Charles de Gaulle di sala 1890 de li bajarê Lîleyê Fransayê ji dayîk bûye. İnsanekî wêrek e. Di azadkirina Fransa û serxwebûna wê de rolekê berbiçav lîstiye. Charles de Gaulle di sala 1940 de di şerê cîhanê yê duyemîn de li dijî Almanyaya Nazî fermandariya parastina niştimanî kiriye. Bişra 1840 sala 1943 ji Londonê seroketiya hikûmeta Fransayê azad kiriye. Herwiha seroketiya Komîteya Fransayê ji bo rizgariya niştimanî kiriye. Bişre Hezîran sala 1944 hikûmeta demkî ya Komara Fransayê ava kir. General de Gaulle serokê yekem yê Komara pêncem ya Fransayê ye. Sala 1907 wefat kir. Niha wextê ku Hitler tê dikeve Fransayê, hûn zanin temamê Fransayê dagir nake, qismekî mezin dagir dike, lê qismê din jî wextê ku hikûmeta Fransayê li wîşê tê ava kirin, yani hikûmetekî piçûk e temamî dikeve bin ku ya hikûmet jî dikeve emrê Hitler. Hikûmeta Fransayê dikeve emrê Hitler. Zext û zorekî mezin li cûhiyan dikin, ew jî çin nêçîra cûhiyan. Di wê derê de General de Gaulle direve Londonê. Diçe wê derê. Rêxistinbûnekê mezin dide ava kirin. Mîna me bifikirin. Mesela Parlamentoya Kurdistanê derveyê welat bifikirin. Ji vir ve Kurdistanê birêve bibe. Îja li ser radyoyê General de Gaulle li ser radyoyê milletê Fransayê, ciwanên Fransayê aktiv kir, bi rê kûpê kir û li hember Hitler da şer kirin. Mesela vaya dikare me motive bike. Mesela spor dixwazim sibê de sibe insanekî yani feq nake, yani insanekî ku milletê Kurd jê bawer dike, yani bi gotina wî, lehengiya wî, qehremaniya wî, soza wî. Li dervê Ewropayê ve sirf li ser xeta netewî millet şiyar bike. Bi milyonan însan li Bakurê Kurdistanê rake serpiya û bîne asteya şoreşê. Şevekî de lê xe şoreşê pêk bîne. Ya. Tiştî wisa dibin, mümkün e. Ez dibêjim qey kilîta me jî di wê derê de ye. Yani parlamentoyekî li derveyê welêtwerê ava kirin, temamî li ser xeta netewî û xebat ji bo pêşxistina ew ye. Şoreşa li Bakurê Kurdistanê. Ecayip dibe. Ama welatê Ewropayê ku em lê parlamentoya Kurdistanê çî dikin, divê qebûl bike van tiştana. Ha bide berê yani. Aliyê dîplomatîk de pişkirî bide tê. Ya. Walahî bandor li min kir. Ez ji we re bêjim. Min jî nexandiye, min nû ji buwara xandiye. Li Pakistanê di mizgefta Şiiyan de teqîn çêbû herî kêm 11 kes mirin, ev jî nûçeyekî ye. Yani aniha li Iraqê jî hêdî berê xwe din Şiiya. Ama ew di xeteriyê de ye. Şengal. Çavû goyê me divê li ser Şengalê bihevandin. Şengal
ev çete dikarin êrişê şengalê bikin. Polîsên Pakistanê daxuyaniyekê dane dibêjin ku teqîn di dema nimêja Îniyê de rûdaye. Rayedarekî polîsan yê peya bilind ku nexwest navê xwe eşkere bike, divê li mizgefteke şiiyan di dema nimêjê de teqîn çêbû heta niha me tespît kir ku 11 kes mirine, 20 kes birîndar in. Yani hejmara birîndaran gelekî zêde ye. Dikare bigêje heştê jî. Sedemê teqînê nayê zanîn. Na wallah. Hevan wezan ha li derekî rûniştime min wisa ji were hin tişt berhev kirin. Ez gelekî acizim li ser van gotinên evê. Medya civakî de li hember tevgera Kurd, li hember qîmetên Kurdan tên kirin. Ja hin genç hene, hin genç hene nizanin. Nizanin hereketê wan digîje heta Kudrê. Niha hevalê min ronî ruha bi min re dixebite. Dem bi dem tevlî bernameya dibe, tiştê xweş dibêje, qîmetê dide nirxên Kurdan, bixwe ferdekî girîng ê tepûçîna azadiya miletê Kurd e. Doh kesekî çûye navê xistiye nava lîsteyekî muxalîfên dijberên tevgerê. Yani muxalîfên tevgerê, dijberên tevgerê hemê eyn tiştin ji xwe. Kêfa min jê re nehat, nexweş bû. Yani ew kesê ku van tişta amade dike, lîsteya muxalîfan amade dike û însanan teşhîr dike, dibe neke van nîşana. Vana tiştên pîs in. Meriv dibe însana deşifre neke. Nexweş e. Piranî troll van nîşa dikin. Dibe meriv neke. Kî li Kudrê cî digre. Fikrê însana ye. Yani meriv dibe hinekî di mesela ya welhasil meselê hassas in. Hevan nu ez radibim mala wê ava gelek spas dikim her hebin. Bi hêviya rojên xweş azad.